Belê civîna Serok Barzanî û Fermandarê HSD Mezlûm Ebdê ku duhî li Pîrmam li dar ket, ji alî raya giştî ya Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê bi taybetî jî li ser asta rewşenbîrî, siyasî ya Kurdî bandorekî gelekî mezin kir. Raya giştî ya Kurdî jî wekî civîneke dîrokî, wekî civînek ku hêviya diafirênê hate nirxandin. Vê mijarê, vê civînê em dê li gel û kargeriya wê li gel Rêveberê Rêxistina Berçav Farûq Hecî Mistefa biaxivin. Bi xêratî kekê Farûq. Serçava gelekî spas kir. Bêguman cihê kêfxweşiyê ye gava ku mirov mesela hevpeyvinekî televîzyonî de jî dike û bi dilxweşî. Yanî behsa mijarekî gelek dilxweş dike. Raya giştî ya kurdî hemû rabû ser piya kekê Farûq. Çima, çima wisa bû? Yanî Rojavayê Kurdistan zanî tecriba xwe bi serok re tecriba a yanî li ser erdê heye. 2014 ku ne serok Berzanî ba û tabî yanî hêzên li ser erdê jî lê Serok Barzanî ew liva wî diplomasî û eleqdar eleqê xwe bi Emrîka re û bi duwela re û pêşmerge te dî yanî sînorê Kurdistana Bakur qut kirin û gihîştin ew ê û te dî hêza li ser erdê û pêşmerga ve bi hev re karibûn DAIŞ ew tenzîma hane ku alemek tirsand yanî tirsandiye heta niha jî tirsa xwe heye şikênandin. Ev ya yanî hêviya pir mezin bîtirî ku yanî li kêlekê wê teban rola dîrokî a Berzaniyetê yanî di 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 hîn berî çêkirina Iraq û û Sûriyê de jî û heta yanî em bibêjin piştî çêkirina va her du dewleta Berzaniyet û û Kurdistaniyetê hevdir re yanî wek bûn wek canek wek wek yanî ji hevdir ferq nabe. Ev hêviya di wir de tê ew kirin. Bîtirî wî tedî yanî camê re jî gotin got mersila xibretê û Serok Berzanî bi rastî ê min ez nav lê dikim ez bîm Demîrul Umme bi erebî. Yanî Demîrul Ummel Kurdistanî yanî wijdan em bê wijdan wijdana yanî ummeta Kurdistanê ye û meqer e û merce e yanî cihê qirarê ye û û merce e. Ne em tenê yanî em Kurd bi atifiyet lê dirin ev heqîqetek e. Yanî ev heqîqeta ez îtîbar dikim Hewlêr yanî meqer wek yanî Îngiltera Xerbê. Yanî meqer wek Îngiltera Kurdistanê ye. Yanî ez karim bibêjim birkî yanî Yani ev ne atifiyet ne atifiyet Belê ev Besmark ev civîna ku duhî bû kekê Ev civîna duhî bû. Yani rola Serok Berzanî di raya giştî ya Kurdî hemûkî de. Yani wisa derket wisa derket ku rola Serok Berzanî rolekî taybet e. Ne, ne bes taybet e. Ez dibêjim yanî berî civînê û piştî civînê ve ne wek hev e. Dîroka Kurdî ne wek hev e. Yanî te dî general jî di ewa xwe de bi xweşî yanî nivisandibû Twittera xwe de lê ne bes ino raya giştî Kurdî û yanî mesûlên partiyan yan rewşenbîr te lê dinêrî Washington Post, Êran, Tirkiye, Ewropa, wikalatê enba ê ew e, heta cerîda exbara Libnanî, modina Libnanî pir kesa lê kirin yanî ew dîdariyeke îstîsnaî yanî awerte nêv nêv lê kirin. Ev îhtîmama hana alemê gişkî bi vê dîdariyê Tê xuyakirin yanî ez ser tiştekî bibêjim tiştekî bibêjim grûpekî me yî WhatsAppê me heval yên kesên hane çalakvanên civata sivîlên ê hane em dicivin li li dera li li UN yanî li Cinêfê yan li ew ê ev sûretê Serok Berzanî û General va ew bû camêrek ji wan nêzîkî opozîsyona Sûriyê ye û nêzîkî yanî îslamî jî ew e û nêzîkî Tirkayê jî. Got herb manato yanî îdina ew jê re nema. Yanî bî mana dawiya herbê hat. Yanî heta kesên hane ne Kurd. Hêviyê datînin û Serok Barzanî kane bêbes e. Yanî bêbes e ji vî vî şerî re. Tabî taban ev heta tu bêbes e jî wa pir karek gerek be û û bi rastî jî em jî ketin li ber yanî îstîhqaqek bi erebî dibêjin yanî ber mesûliyetek ber berpirsiyariyak ku em çawa karibin songiya vê dîdarê ev dîdariya beravîtî nebe. Yanî kesên hane zimandirêjiyê dikin, kesên hane berjewendiya xwe ne di di yekîtiya yanî Kurda de dibînin, kesên hane tabî Kurd ne Kurdê berê nin şivan û nizam çi û çi, Kurd niha li Ewropa bela bûne û li Emrîka bela bûne û li dezgeha bela bûne û îstîxbarat û alem û nizam çi. Yanî evna gî rola xwe heye û dixwazin ino nedixwazin Kurd ew bê. Lê ez dibêjim ev keysa hane mezin, ev keysa bi dîdara dihûnî ez dibêm wan nê derdane. Niha heyecaneke neteweyî dirust bû. Niha Kekê Farûq min bi xwe şevî tir digel hin hevalan li Qamişlo qise dikir. Tu dizanî ne Qamişlo tenê. Yani ewan ji min re digotin ku Kek Cemal deng tê te. Yani millet derketibû govend. Erê kerem ke. Kerem. Yani tu dizanî Rojava bi seyara derkeve û sîleha bavê û zilxita bike û û kêfxweşiya xwe bêle bike û cinazeyê wan li erdê ne. Ya Kobanê. Yani erê a sede yani sivîl tedî yani Seda Tişrînî bi teyare lê xistin rehma Xwedê li wan be. Yani şehîdê wan yani kesên wan hane ku xûn hîn sar e û û alem derkete şar'ê bi kêfxweşî û bi ew ew kir. Rihana yani bimana hîviya xelkê xelkî me şare yani em bibêjin em nabên raya giştî raya giştî raya gelêrî a giştî kurdî yani çi qasa hîviya vê dîdarê bû. Ne eno bes atîfe yani dûrî atîfê. Heta tu dizanî diho diho va tiştin tê belakirin te belkî xerîb bibînî. Sihirbaz hene tedî ew ê hane sehra dikin ew ê hane ku dixûnin ji salê pê re televîzyonên Libnanê wana tînin. Te dizanî herfiyen wê navê wê jinkê çê bû min bîr kir. Herfiyen ev ev hedesa gotiye berî Berî ku pêk were. Ha berî ku pêk were. Herfiyen yanî wek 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 xwe ez karim ji te re bişînim yanî. Belê bişînim. No e yanî manato Heta di ne yani yani di nêrînê sihirbaza de yani di ne laweyê yani alemê de ino ev dîdîra heqa xwe heye lazim e çê bibe. Têketina ne têketin teban Serok Barzanî xwedî yani riayeta yani mesleheta siyasî Kurdî ji ji ku çêbûyî de dike heta niha û piştî şoreşê jî sê çar îtîfaqî yanî Hewlêr yek û Hewlêr du du û Duhok û Selahedîn riayeta wa wa ewa hemû kiriye ev deriyê sêmalka me re vekirine dorê 300,000 yanî Sûrî Kurdê Sûriye li vê derê in em li vê derê bi yanî bi îmtiyazat û bi ew in bîtirî vê jî lê niha em ketin warekî dîn hîdina li ser mersela Kurd û Kurd û Kurd û Sûriye û Kurd çawa yanî bi aştiyane karibe xwe biparêze, mafê xwe biparêze û Rojhilata Navîn re jî bibe amilekî îstiqrar. Her li ser kargeriya vê civînê ez dixwazim bipirsim. Ji xwe Baregeha Barzanî duhî daxuyanî belav kir girêdayî civînê. Îro jî Kekê Mezlûm yanî daxuyaniya ku wî dayî ji xwe paralelî hevdû ne, heman naverok hene. Kargeriya vê di asta herêmî, di asta navneteweyî de çawa dibe Kekê Farûq? Ev daxuyan ev ana yanî navnîşanên hane ku yanî lazim e li ser deng kin. Ê milet hîva bersifê ye. Û nameyeke ji milet re ino me li ser va yanî bi mana bersifa va pirsên we dan. Tabê karek jê re gerek e, tabê tiştekî bi ew nabe û ê hane ku muhawele bikin bifeşilin jî hebin û ew jî hebin. Lê ez dibêjim madem biryar hate standin li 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 cem serok hate standin û îstîcaba general jî jê re bû ez dibêjim nemahîdina yanî tişt were feşilandin. Min duhu jî got ez Kî kokê xwe ji vê vê melebê vê vê ewê derxe ew dişewite. Yanî hîdina ev Trên rêket. Trên rêket. Trên rêket. Kesên hane ku naxwazin bi wê trêne siwar bin ew xwe dişewitînin. Dîrok e. Dîrok ji vir wa tê nivîsandin. Ev cihdên hane bûyî, xwînên hane dayî, fîdekarê yanî general kirî, xema xemxariya Serok Barzanî kirî, te dîs wêneyekî wî heye ku çawa yanî sekinî û wê çaxê dema Kobanê bû. Yanî ev tiştana gişkî Sonxiya xwe duhova yanî dest pê kir. Tiştekî din jî heye ez texmîna min ez dibêjim serok wa dîdarî çê nekiriye ku misoker nekiriba ino serkeftina vê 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 dîdarî ew heba. Yani ez gorî ez serok nas dikim ez jê dixwînim û ez jê hez jî dikim gelekî. Yani Ez dibêm wa biryara rûşkandinê Binemayekî bihêz heye jê re. Ku ne misoker ba yanî serkeftin. Serkeftin Baş e kekê kekê Farûq wekê dawî pirs dixwazim bipirsim. Yanî kargeriya wê li ser dizanî di demeke gelek hestiyar de ev dîdar li dar ket. Sûriye yanî rewşa Sûriye hîn ne zelal e. Gelek destwerdan di rewşa Sûriye de têne kirin. Kurd rolekî wayî gelek aktîf ji niha û pê de dikarê hebê, zêdetir dikarê hebê. Civîna duhî ev ev hêz da Kurd. Yanî di asta herêmî de, asta Sûriye de û herêmî de û sekna cîhanê jî girêdayî Kurd li Rojavayê Kurdistanê ê yek rêz. Wê derbarê de ger tu xwendina xwe, dîtina xwe ji min re bêjî. Kek Cemal min serok yanî nîzik dî. Yanî di sê înî bûn, hefte bûn min dît serok. Û min xwendina wî xweşik yanî cenabê serok min gudarî kir. Em mihtacî serok in rojane û her lehze. Xwendina wî ji pêşeroja Sûrê re Min wanî ji xwe re ez vegeriyam û min yanî xwend. No sê çar nuqat xuya kirin. Loma jî ez dibêjim ev ev dîdariya ev dîdariya dihûnî û xwendina wî çimkî serok ne bes Kurdistanê tenê nas dike. Serok belkî navên tenzîm û rêxistinên hane li Sûriyê li ser erdê û ê hane bi nav û ê hane ew hemû dinase. Û cografiya Sûriyê jî xweşik dinase û rejîma a berê jî û ev a niha jî xweşik dinase. Xweşik xweşik dinase. Ji min bîtir dinase û ji her yekî Sûrî bîtir dinase. Bi rastî ji te re bêjim. Çimkî min dî û got yanî min min zanibû ku çi dibêje. Loma jî ez dibêjim ev yekîtiya yanî Kurda li ser gotarekê Li ser yanî li hev hevgudarî mercehek were çêkirin û ev merceha têkildar be û bi bi serok re bi yanî danûstandin tim hebe, tim gudarî yanî serok were kirin û wa cihdî hanî Kurdistaniya jî çi tenzîmên Kurdistanî bin ew jî bîr nabe mala wan ava lê roj hat dina divê em yanî karibin herin heteke dîn herin ciyekî dîn ew ciya jî ciya serkeftinê ye divê ev cih da ev yanî xebata hane bûyî boş neçe heta boş neçe dibê bi destê Serok Barzanî û ew fîdekar yanî General Mezlûm Ebdî jî karê rolek Per û pir mezin nivîsê. Spasiya te dikim kekê Farûq Hecî Mistefa rêveberê rêxistina Berçav li stûdyoya Kurdistan 24.